پشتی rizgarkirina herêma Alya ji rêxistina Daişê operasyonayekî yên parastina gel YPG her bi pêş ve diçe. YPG karî bû goçiyayeka ziwana an goçiyayê Ebdilezîzê bi tevahî bin dest bike ya godibû bargehek sereke ji Daişê re. Hebûna Daişê li ser herêma Alya û başûrî Serêkaniyê hata birîn, her wiha YPG gelek ziyan gihandin Daişê. û destê xwedanî li ser gelek çek wesayîtên wan û ta anha gelek laşên Daişê li ser çiyayeka ziwanan beravêtîne. Ev hemle beriya 10 roja hatiye destpêkirin. Ev 10 roja hesekî Tiltemer Serêkaniyê da cephekî me wisa mezin heye. Niha em wî şeklê me berê xwe da Ebdilezîz. Niha wekî xuya dike em niha ser silsila Ebdilezîz bixwene. Niha ev operasyona niha giştê ser silsila Ebdilezîz ev gundê niha xuya dikin jî niha operasyon her gundê da dest pê kiriye niha paşkirina gunda hatiye dest pêkirin. Yani bixwe niha tiştek nemaye cephê Tiltemer bixwe jî hatiye paşkirin. Kêmek wisa hesekî bixwe maye. Di vê operasyonê de roleke gelek giring hebû ji firokên koalisyona navdewletî re. Gonavenda sereke ji Daişê re li lûtka çiyayeka ziwanan bombebaran kir. û ev yek bû sedem got YPG karî bû çiya bi tevahî bin dest bike. Hemleya operasyona paqijkirina kantona Cizîrê me dest pê kiribû. Îro wekî hûn zanin işte niha em ser çiyê Ebdilezîzin û nêzê 6 kilometre ew çiya destê me daye, naket destê me, tevahî destê me daye. Ji vir heya milê Serêkanî û milê Hesekê niha hemî bin kontrola me daye. Hindekî wisa çend gundên wan nav daman dibe wisa hindir damane û ciyekî wanên rev jî nema ji xwe. Êdî şikestî bûn, yani wisa hemî hevdî berdan û da êdî ji hevdî qut bûn. Xwastin hindek tiştê xwe artıq birevînin wisa malbatê xwe birevînin ew ne ji nekaribûn hindir daman ji xwe piranî mirin. Rizgarkirina çiyayeka ziwanan gavek giring bû li ser rewşa eniyên şer bi tevahî li Serêkaniyê û Tiltemirê û her wiha bajarê Hesekê. Wisa jî hêzên Daişê li Tiltemirê têne dorpêçkirin ku operasyona rizgarkirina Tiltemirê anha dest pê kiriye. Efşaxeke ijdaraka ziwana li ser çiyayeka ziwana. Mezintirîn bargehên sereke ji Daişê re hat rizgarkirin ji hêla yekîniyên parastina gel YPG ve. Êdî ev herêm li ser dirêjahiya 6 kilometrî bi aliyê Serêkaniyê de û 8 kilometrî bi ariyê bajarê Hesekê de dê aram be. Ekrem Salih Orient News li ser çiyayeka ziwana.